Salane cotyaran giley ji hikûmeta herêmê heye ji ber pûytenedan bi kertê giştokalî bi hemî curên xwe ve. Lê di nûkeda ew kesên projeyên bi xwedankirina masiyan heyn zêde dibin. Sihre ku remzî mesela masî 25 dînar e yanî hezar masî 25 hezar e. Sercemê hemî proje li parêzgeha Dûkê masiya 56 proje ne. Berhemê û berhemê wan yê salane digel berhemê nêçîrvanê di masiya nêzîkî 5000 heta 5100 tanê di masiya berhem tînî. Ev jî salê de em şîn her takekê li parêzgeha Dihokê nêzîkî 3 kîloyê goştê masiya bû dabîn bike. Rastîn van salê dîmahîkê roj bi rojê arezûa xelkê bû avakirina proje û her wesa xwarina goştê masî jî ya zêde dibît. Wekî em zanîn jî goştê masiya yanî êkêş goştê saxlemtirîn cûre goştî ye li cîhanê hemiyê û xweşbextane li Kurdistanê jî roj bi rojê arezûya xwarina vî cûrê goştî zêde dibît. Guherîna keş û hewayê deverê rengê guncayî nebît û kartêkirina xwe li ser xwarina masiyê hebît. Ev çende jî dê bîte kartêkirin li ser firotina masiyê. Bes eger tu ser astê Iraqê hesêb bikey pitir geşe ya rîbayî lazim e bi xandinek bo hebitin û pitir dê geşeyê ket xwarina masiyê. Wextê pitir geşê diket mena em pitir behsî firotinê dikin, pitir behsî mebîata dikin, pitir behsî hindê dikin ku meşrû bêne vekirin te texziya vê hacê dikin. Eger me xandineka dirist bo vî babetî nebit texziya vê hacê dê bes di rêkekê de çi di rêka tîcarî ne di rêka întacî. Mena wê em dê ji derve înîn çi ji Îranê çi ji binî çi ji Sûriyê çi ji cihekê dî ku li vêrê texziye bête kirin. Hindek firsit şûlî dê peydaket li Dihokê bes têra hindê naket ku dewarana pareyê het daxilê bajêrî de an daxilê parêzgehê de bizivirît ku mifayê gelek texa jê biket ne bes tacirî û an jî bêjin xwedanê supermarketa. Werzê havînê tu dibînî li werzê zivistanê, werzê buharê, werzê dî me xwendinê dirist nînin ji ber hindê jî betaleka zêde li wî kerdî peyda dibin zaîden xwesaretiyê zêde jî peyda dibin û ya ya ji wê xirabtir ev rokek ev sala koronayê hemî kertê giştguzariyê ji bin bir. Masî jî tu çê bijî bîzaeka mewsimî ye werzê zivistanê 42 sedê mebîatê diwêne werzê payîzê 20 sedê teqrîben mebîatê diwêne ew çiladî teqsîmî werzê havînê havîn kêmtirîn werze lazim e yanî em amşên hisa havînê zêde kin an teamulê li gel havînê bikin ku wê emalatê de bedîlekê bo bînîn wek hikmet ez behs dikim. Li gorî amarên Rêveberiya Samanên Ajalî li sinûrê parêzgeha Dihokê 56 projeyên bi xwedankirina masiyan hene û ev çende jî wasa dihête dîtin ku daxwazî li ser xwarina masî heye û ji rûyê bazirganî ve giringiya xwe heye. Ji Dihokê bo Badînan, Hatê Samê.